Gelê temaşewanên ezîz û delal em bi bernameyeke nû dîsa li pêşberî we ne. Bi rastî em îro bernameya xwe ya pêncemîn li dar dixin. Di vê bernameya me de bi rastî jî di serî de gelek kelecanekî xurt bi me re çêbû. Ev kelecan hê jî berdewam dike. Beriya her tiştî ez li ser navê hemî hevalên xwe spasiya xwe ji dil dişînim hemî temaşewanan re. Ji ber rexne, pêşniyar û piştgiriyên we gelek gelek spas dikin. Ez hêvî dikim bi vê coşê em ê bernameya xwe demeke dirêj berdewam bikin. Em ê niha dest bi bernameya xwe bikin lê wekî her hefte îro jî mêvanên me yên xweşik û delal hene. Pêşî em wana nas bikin pişt re em dest bi bernameya xwe bikin. Belê. Belqîs merheba ji te re. Merheba. Tu bi xêr hatî. Na bi xêrê de bin. Çawa nî baş î? Baş im spas hûn çawa ne? Sax bî em jî gelek gelek baş in. Bi kurtasî em dikarin te nas bikin. Tu Belê. ji ku hatî çi dikî? Ez ji Amedê tevlî dibim. Mamosteya pêşdibistanê me. Di heman demê de çîrokên zarûka re mijûl dibim, dinivîsim. Ji hevalê xwe re jî serkeftinê dixwazim. Pir baş e. Zarokên piçûk re eleqeder dibî. Zarokên ku hê dest bi mektebê nekirine ne? Pêşdibistan. Pir baş e. Em te pîroz dikin. Te hevalê xwe re jî serkeftinê xwest, em jî ji te re serkeftinê dixwazin. Spas dikim. Zelal xan merheba ji te re. Merheba. Tu bi xêr hatî çawa nî? Sax bî spas dikim. Hûn çawa ne? Sax bî willa em jî gelek gelek baş in. Ka bi kurtasî em te jî nas bikin tu ji ku hatî bi çi re mijûlî? Ez Nisêbînê hatime, ez Nisêbînê dijîm. Şixulê min jî ez endezyarê neqşê û qedistro me. Ez Nisêbînê dixebitim. Belê, bi rastî jî em jî gelek memnûn bûn. Ev cara yekê ye ku kesek ji derveyê Amedê dibe mêvanê me. Bila temaşewanên me jî vê yekê bizanibin. Li ser medya civakî dikarin serîlêdanên xwe lê bixin û werin bibin vê derê, vê derê bibin mêvanên me. Em ji te re dibêjin tu bi xêr hatî. Te got ez endezyar im ne? Endezyarê nexşerê. A Nisêbînê dixebitim jî. Gelek gelek baş e. Spas. Wekî din ji hevala re jî serkeftinê dixwazim. Serkeftinê dixwazim. Em jî ji dil û can ji te re serkeftinê Gelek dixwazin. spas. Merheba Şükran xan, çawa nî? Merheba, baş e, spas kena, tu senî nî? Sax bî, gelek spas dikim tu kirmanckî diaxivî. Ez te ji bo vê yekê pîroz dikim. Ew piçekî kêmasiya min e jî, ez ji temaşewanan lêborînê dixwazim ji ber ku hewce ye ku em hemî hemî zaravayên zimanê kurdî bizanibin, soranî, Goranî, em bêjin behdînî an jî zaravayên kirmanckî wek yan jî zazakî. Ji bo vê divê em hemû di nav hewldanê de bin. Belê em te guhdar in. Nameyê min Şükran, ez Pasûra ya. Ez Amedê re beşdar bena. Ez mamosteyê kirmanckî ya. 2006 ra nat ez mamostetî kena wa. Hindê ke ez embazanê xwe re zî serkewtiş wazena. Belê, em jî ji dil û can ji te re serkevtibûnê dixwazin. Ez hêvî dikim îro ê bernameyekî pir xweş em ê li dar bixin. Ger ku hûn amade bin, em dest pê bikin. Te got erê dest pê dike. Belê, bila pirsa me ya yekemîn bê. Danê êvarê piştî kîjan dema rojê tê? A. Berbang B. Nîvro C. Şev D. Sibe Şükran Xan. Danê êvarê piştî kîjan dema rojê tê? Tu karî dîsa vana bêjî? A. Berbang B. Nîvro C. Şev D. Sibe. Ez dibêjim B. B yanî nîvro. Nîvro. Te got erê? Erê. Şükran dibê B nîvro. Gelo rast e an na? Bravo em te pîroz dikin. Spas kena. Bila pirsa me ya duyemîn bê. Qesra Birca Belek li kîjan navçê ye? A. Hezex B. Sîlopya C. Qileban D. Cizîr Zelal? Ez bawer im Cizîrê. Cizîrê. Te got erê? Min got erê. Zelal divê D. Cizîr. Gelo rast e an na? Bravo, em te jî pîroz dikin. Çawa diçe heval no? Hemî lezbûna xwe em berdewam dikin. Bila pirsa me ya sêyemîn bê. Di pêşbirka bezînê de yanê bazdanê de kîjan demjimêr tê bikaranîn? A. Bûsule B. Fotofînîş C. Saet D. Kronometre. Şükran. Dibêjim C. C saet tu dibêjî. Te got erê? Peki. 20 saniye te heye. Dibêjim C. Tu dibêjî C. Te got erê? Evana Y. Belê Şükran dibê C saet. Gelo rast e an na? Mixabin Zelal kerem kir. Ez dibê kîlometre. Kronometre. Yani şiqa vebjeka deyê tu dibêjî. E. Ez dê dibêjim. Belê. Te got erê? Min got erê. Ez nizanim. Min got erê. Zelal dibê D kronometre. Gelo rast e an na? Tamam. Te tam bawer nebûyî te. Ez bawer nebûm nizam bê çima. Pêşbirka bazdanê hûn dizanin ne bezînê. Erê. Li wê derê ji ber ku Salîse jî girîng in, pir girîng in. Ji bo wî kronometre tê jibartin. Saet jî mesela em bêjin girîng e lê di wir de divê hin ziravtir dem bên hesibandin. Ji bo wî kronometre bû. Em dîsa jî we her duya jî pîroz dikin. Belê. Bila pirsa me ya çaremîn bê. Ji van bajarên jêrîn kîjan bajarê Kurdan bi fistoqên xwe navdar e? A. Agirî B. Duhok C. Çemçemal D. Dîlok Zelal. D. Dîlok. Te got erê? Min got erê. Zelal divê D. Dîlok. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Em hatin pirsa dawiya etaba yekemîn. Bila pirsa me bê. Di çîroka dotmîra pembûyî de kîjan sewze vediguhere erebeyekê? A. Kundir B. Zebeş C. Firingî D. Kartol. Zelal. A. Kundir. A. Kundir. Te got erê? Min got erê. Zelal dibê A. Kundir. Gelo rast e an na? Bravo, ez te pîroz dikim. Spas. Çawa diçe hevalno? Ez vê ma naşixule. Dibe ku butona te Na na. Butona te dişixule. Şükran tu çawa yî? Baş no, Tu baş baş dest pê kir. Ez bawer im hê xweştir em ê dem derbas kirin. Me etabekî qedand. Etabekî qediya em ê niha ji bo etaba duyemîn têbikoşin. Her tişt normal e ne Zelal? Erê. Tu pir baş dişî? Nizanim piçikî ez heyecanlî me. Na na te pîroz dikim. Ez bawer im ber bi jorê ve pirs ku werin Belqis û Şükran jî wê bigihîjine te û hûn ê bi hev re têkoşînekî xweş bimeşînin. Belê em derbasî etaba xwe ya duyemîn bin. Etaba duyemîn dest pê dike. Bila pirsa yekemîn ya etaba duyemîn bê. Nivîskarê pirtûka Keça Komandar ango Keça Yüzbaşı ku yek ji pirtûkên klasîkên cîhanê ye kî ye? A. Puşkîn B. Balzac C. Hemingway D. Tolstoy. Zelal. Ez difikirim. Qîza Yüzbaşı. Nivîskarê vê pirtûkê kî ye? Ez Tolstoy difikirim ama ez ne emînim hinî. Ez ê bê D. Tolstoy. D. Tolstoy. Te got erê? Min got erê. Zelal divê D. Tolstoy. Gelo rast e an na? Mixabin. Belkîs dor hate. Ez di navbera Balzac û ew de mam. Ez ê jî bêjim Balzac. Tu ê bêjî Balzac. Balzac. Te got erê? Erê. Belqîs divê. B. Balzac. Gelo rast e an na? Te pêlê kiribû an na? Na. Ez bawer im te pêlê nekiriye, ji bo wî em nikarin ji vê pirsê puan bidene we. Lê em dîsa jî bipirsin, tu bûyayî te kîjanî bigota? Ez vana a. Puşkîn tê bigota, ne? Ka em binêrin bersiva me ya rast kîjan e? Bravo. Ev jî tê wê watê ku ku te pêlê bikira, te yê bersiveke rast bida. Kelecan heye? Min dirê çin yo. Wa, hêdî hêdî ew kelecanê biqede, ji ber ku te bersivî jî dizanîbû, lê ez bawer im te bi kelecanê pêlê butonê nekiribû, ne? Raşt Wê e. demê heval no. Em derbasê pirsa xwe ya duyemîn bin. Bila pirsa duyemîn ya etaba duyemîn bê. Di laşê mirovekî kamil de teqrîben çend parçe hestî hene an jî çend hestî hene? A 105, B 206, C 306, D 412. Zelal. Ez difikirim, ez bawer im 206. Ez vê 206. Te guherî? Min guherî. Zelal divê B 206. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin, em bersiva te jî rast bû. Belê, bila pirsa sêyemîn ya etaba duyemîn bê. Kîjan ne ji fîlmên derhinêrê Kurd yê navdar Bahman Gobadî ye? A. Kûsî jî dikarin bifirin. B. Textê reş. C. Kulama dayika min. D. Dema hespên serxweş. Belqîs. Kîjan ne fîlma Bahman Gobadî ye? Yanî fîlma wî nîne. Erê. Kûsî jî dikarim bifirin min temaşe kiribû lê mixabin nayê bîra min. Ez dibim qey wê kilama dayika min be. Te guherî? Guherî. Belqîs divê kilama dayika min ne fîlma Bahman Gobadî ye. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Tu ji xwe bawer nebûyî? Na ez bawer bûm. Erê he. Lê Ê din di temaşe navbera kirine lê di navbera wî- du ş- kîjan e, şex navbera kîjan şexî de mabû? Navbera ay û C'yê de He. mabûm. Ya kûsî jî difirin, E. kûsî jî dikarin bifirin. Erê. Fîlmekî e, Bahman Gobedê yê navdar e. E. Dîsa jî te puanê xwe girt. Em te E. pîroz dikin. Spas. E, Ez bawer im yê ku puan negirtiye heye e, tune ne. Jixwe e, bila ev etaba me ya duyemîn biqede em ê li ser Puanan biaxivin û pirsên xwe yî 100% bilîzin. Lê bila niha pirsa me ya çaremîn ya etaba duyemîn bê. Ziyaretgeh û perestgeha ku ji bo Êzidiyan pîroz e her sal tê tewafkirin kîjan e? A. Dokan B. Şengal C. Laleş D. Duhok. Şukran. Ez vana Şengal. B. Yanî tu dibêjî yê ku ji bo Êzidiyan pîroz e parastgeha wan a Şengalê ye. Erê. Te got erê? Dema te heye tu dikarî bifikirî hê 25 saniye te heye. Şengal. Te got erê? Evana ye. Şukran divê be Şengal. Gelo rast e an na? Bixabe Zelal. Laleş. Laleş. Te got erê? Min got erê. Zelal divê Laleş yanê C. Gelo rast e an na? Em te pîroz dikin. Ez bawer im Şukran pirsê şaş fêm kirine. Yanî Şengal ji xwe ciyê ku Êzidî tê de dijîn e lê pirsê de divê ciyê perestgehê wan ên pîroz. Ne? Yanî ciyê perestgehê wan ên pîroz li Min pers tam fam nekerd. Min pers tam fam nekerd Xêdî Ajo. Min jî wî got. Yanî ez bawer im te pirs tam fêm nekir. Dibe, normal e. Dema me heye. Yanî em bêjin etaba duyemîn de 45 kêlî dema me heye. Ji bo wî rehet bifikirin, qet problem tune ye. Bawer bin pişt re bersiva xwe bidin. Wê demê bila pirsa me ya dawî ya etaba duyemîn bê. Gotiye ku ger rastiyên te ji bo hinekî din şaş bin jî dev ji rastiyên xwe bernede. Ev feylozofê navdar ê yewnanî kî ye an jî kê ye? A. Epikuros B. Arîstotales C. Demokritos D. Sokrates Belqîs, ev fêlozofê navdar kî ye? Ger rastiyên te ji bo hinekî din şaş bin jî, dev ji rastiyên xwe bernede. Ez dibêm Arîstotales. Tu dibêjî Arîstotales? Belê. Te got erê? Erê. Belqîs divê B. Arîstotales. Gelo rast e an na? Mixabin. Şükran. Ez vana D. Kêjan? D. Sokrates. Sokrates. Te guarî? Ez vana Y. Şükran divê D. Sokrates. Gelo rast e an na? Mixabin. Zelal? Dor hate te. Belê. Du heb şiq mane. Belê. A û C maye. Demokritos û Epikuros maye. Kêjan e li gor? Ez bê C. Demokritos. C. E. C Demokritos. Belê. Te got erê? Min got erê. Zelal divê C Demokritos. Gelo rast e an na? Mixabe ew jî derneket. Êk tenê maye ew jî wetiyekî nebû. Epikuros. Epikuros ê ku vê hevokê gotiye. Yanê divê ger rastiyên we ji bo hinekî hin kesan şaş be jî dev ji rastiyên xwe bernedin. Bi rastî jî hevokekî pir xweş e. Qet ne xem e. Çima ne xem e? Bi rastî min jî nizanibû kê gotiye. Ez jî di saya we de hîn bûm. Ez bawer im gelek temaşewanên me jî saya me de hîn bûn ku ev hevok ê Epokîros e. Ji bo vî şaş bersivandin her tim ne ne baş nîne. Hene cara jî dibe sedem ku em tiştên nû hîn bin. Ji bo vê jî em dîsa jî we pîroz dikin. Belê em hatin Rewşa puana binêrin ji ber ku me du hev etabê xwe qedand. Etaba yekemîn û etaba duyemîn qedand. Hûn jî meraq dikin gelo kî çiqas puan girtiye? Belê. Belê, ka em binêrin Şükran 2000 puanan de ye, Zelal 11500 puanan de ye, Belqîs 3000 puanan de ye. Bi rastî jî baş diçe, yanî ji ber ku hê du hev etap me pêş xistiye, hê du hev etabên din jî hene û puanên wan jî zêdetir in. Etaba yekemîn de em her pirsekî 2000 puan didene we, etaba duyemîn de jî dibe 3000 puan û etaba sêyemîn de dibe 5000, Etaba fînalê de her pirsekî me 10000 puan e. Ji bo wî hê gelek pirsên me hene, hûn dikarin gelek puanên xweş jî bistînin. Lê ji bo vê etabê em zelal pîroz dikin. Tu aniha serî dikişînî. Spasiya bi xêr. Belê. Aniha der dor hat pirsên me yên sedîsed. Ez bawer im hûn derheqê vî de dizanin. Ez ji bo ku we re jî bibe hişyarkirin, ji bo temaşewanên me jî bibe hişyarkirin, ez piçekî qala pirsên 100% bikim. Pirsên 100% di nava xwe de hem rîsk dihewîne hem jî firsend dihewîne. Ji ber ku ku hûn pirsa xwe ya 100% bizanibin, hûn ê du qat puanên xwe zêde bikin. Lê mixabin ger ku hûn nizanibin puanên we ê nêvî nêvî kêm bibe. A niha Şükran 2000 puanan daye. Em bêjin ku pirsa 100% bibersivîne wê puanê wî bibe 4000 ku nizanibe puanê wî yê bikeve 1000 puanî. An jî Zelal an jî Belqîs ji bo we jî derbasdar e. Belê Şükran. Tamam. Tu dixwazî pirsa 100% bilîzî? Ye ez wazena. Tamam. Tu ji xwe bawer î? Em çepikekî xurt ji bo Şükran lê bikin ji bo cesareta wî. Gelek spas. Bila pirsa 100% ya Şükran bê. Berxwedana Parka Geziyê ya li Stenbolê ye kengê dest pê kir? A 27 Gulanê 2011 B 27 Gulana 2012 C 27 Gulana 2013 D 27 Gulana 2014 Dem tune ye, rehet rehet dikarî bifikirî û li gor wî bersiv bidî. Min vêya zanibûya. Berxwedana Geziyê tê bîra te ne? Tê bîra min. Gelek deng vedabû, meydana Taksîmê tije kiribûn wê demê. Li gor te kîjan sal çêbûye ev bûyer? An jî İşte dîroka wî anha nayê bîra min. Kîjan ji te re nêz tê? Yanî dîroka di hişê xwe de bibe mesela hine care meriv dibe yaw dema mesela wexta ku ez ji diya xwe dipirsim dibêjim ez kengê ji dayik bûme divê tu dema bêdera bûyî yanî ew mêjê wî de maye ez li gorî wî dikarim hesab bikim ku ka an jî di wê demê de daweta kesekî yan jî kesin kesan çêbûne ez li gorî wî ew dikim. Qet wisa ewkekî te de çêdibe? Ez vana a ama ez emîn nîya. 27 Gulana 2011 tu dibêjî. Ev nêzîk tê ji te re. Sankî. Tu xelet bibêjî jî mafê te berdewam dike. Tu dikarî şiqekî dinê jî bêjî. Berdewam keno. Yanî ku tu xelet bibêjî puanên te nêvî nêvî dikeve lê mafê te yên şiqên dinê jî bibêjî yan jî vebijêrkên dinê jî bibêjî heye ku tu em bêjin mafê xwe yê duyemîn de bigirî ew puanê ku te winda kiriye dîsa vedigere te yanî. Tamam. Ama ku tu nizanbî jî ew puanê te yê mayî wê nêvî nêvî be. Tamam. Ez vana a. A. Yanî tu dibêjî ez ayê de teqez dibêjim a ye tu dibêjî yanî. Ez emîn ya ama ez vajî a. Te got erê? Ez vana ye. Şükran divê a. Yanî 27 Gulana 2011. Gelo rast e an na? Mixabe ne rast e. Wekî din tu dikarî berdewam bikî, mafê te berdewam e. Ez areyê be û ded menda, nêzana. Kîjan vebijêrka di nav berê de mayî? A û C. A û D. B û D. B û Yani tu dibêjî ez di navbera B û D'yê de mame. Ye. Çima C nafikirî? Yani dibe ku sedemekî heye tu dibêjî ew roj teqez nîne yani. Ya sanki yeno vîrê mi 2000 û ez sanki vana B. Ji bo vebijêrka B'yê. Te got erê? Nê. Nê. Belê. Ez vana D. Wa D bo. Tu dibêjî D. Yanê 27 Gulana 2014. Te got erê? Ez vana Y. Şükran divê D. Yanê 27 Gulana 2014. Gelo rast e an na? Mixabe ev jî ne rast derket. Belê, tu dixwazî berdewam bikî. Hê mafek te heye. Eger ku tu vê mafê rast bi kar bînî, niha 500 puanên te maye, wê dîsa bi 1000 puan. Çi dibêjî? Tu dixwazî berdewam bikî an? Yê ez wazena. Heh, tamam wê demê em bersiva te bigirin. An jî tu dixwazî bifikirî, dixwazî bifikirî. Ya tarîxê cî nîno min vîr ya. Evana be. Te got erê. Evana ye. Tu dibêjî be. Şukran divê be 27 Gulana 2012. Gelo rast e an na? Normal e qet morala xwe xirab neke ev tiştek gelek normal e ji ber ku dîrok yanî pirsên dîrok bi rastî jî mêjê meriv tevlihev dikin meriv wê bûyerê baş dizane lê kîjan roj bû kîjan sal bû di van de dibe ku problem derkeve lê min ew kê meraq kir Te hemiya got, hata min ji te pirsî jî min got tu çima ceyê nafikirî? Mesela te got be û de, min got dibe ku di wan dema de hin tişt hatibin serê te û te têkilî bi wê demê re danîbe ji bo wî min tişkî negot. Lê dîsa jî em te pîroz dikin, ji ber cesareta te te pîroz dikin. Meraq neke hê gelek pirsên me hene, em ê bi hev re bibersivînin. Belê Zelal xanim. Belê. Tu çi dibêjî? Tu dixwazî pirsa 100% bilîzî? Na ez naxwazim bilîzim. Tamam yanî tu dibêjî ji xwe Erê ne hewcê vê lîskê. Hê? 11500 puanê te hebû. Tu dibêjî Erê ez bawer im tiştekî puanê min têra min heye. Tu bi awayekî stratejîk nêz dibî. Belê. Em jî fêm dikin gelek spas. Belqîs tu dixwazî pirsa 100% bilîzî? Na. Tu çima naxwazî? Ez dixwazim puanê xwe zêde kim. Ji xwe pirsa 100% ku tu bizanibî yanî ji bo agahdarkirinê ez dibêjim ku tu bizanibî puanê te du car zêde bibe. Mesela 3000 puanên te hebû ez Belê. Ew ê be 6000 puan ku tu xelet bibersivînî dikeve 1500 puanan. Yani Wê demê ez bileyzim ji xwe tiştekî ez hinda bikim tine 3000 e. Tu dikarî piçekî dengê xwe bilind bikî. Ez bileyzim. Yani tiştek ku ez zinda bikim tine ji xwe 3000 e. Bir bandora min de nemîne. Ez yanî wek pêşkeşvan Erê. tenê dixwazim hûn meselê fêm bikin Erê. ku hûn pirsê bizanibin puanên we du car zêde dibe, du qat Belê. zêde dibe. Tamam. Ku hûn nizanibin nêvî nêvî kêm dibe. Erê. Biryar biryara te ye. Tu dixwazî pirsa 100% bilîzî an na? Bileyzim car bînim. Ka Wê dizanim demê nizanim. em çepikekî lê bidin piştre. Çepikekî xurt ji bo Belqîs. Wê demê bila pirsa 100% ya Belqîs bê. Rojnameya Kurdistan ku rojnameya yekemîn a Kurda ye, kîjan salî dest bi weşanê kir? A. 1798 B. 1898 C. 1984 D. 1994 Dema te zehf e. Rojnameya Kurdî yanî Rojnameya Kurdistanê yanî Rojnameya Kurdistanê ya yekemîn rojnameya Kurda ye kengî dest bi weşanê kiriye? Wan roja jî min xwend ha. Ve rast e meriv rast tê hinciya rast tê Erê. dibe ku binê mêjî meriv de Min li serê lêkolîn dikir yanî Tedî roja zimanê kurdî derbas bû, derbarê wî de min ewa kir. Lêkolîna kir ez di navbera A û B'yê de mam. Ji ber ku A yekemîn ne wisa? Belê belê. Ku min şaş nexwendime Rojnameya Kurdistan. Rojnameya Kurdistanê di nav rojnameyên Kurda de cara yekemîn hatiye weşandin. Ev jî dibe kîjan sal e? Dest bi weşanê kir. Ez destpêkê bêjim hezar û bêjim bê 1800. Te got erê? Erê. Belqîs divê be yanê 1898. Gelo rast e an na? Vê pirsê nizanim be ez ê bi rastî pir berkevim. Em jî dibêjin ber xwe nekeve. Bersiva te rast bû. Te puanên xwe yê vê etabê du qat zêde kir. Em te pîroz dikin. Belê hevalno, me etabekî qedand, em ê niha derbasê etaba xwe ya sêyemîn bin. Hûn baş in ne? Pirsgirêk tune ye. Şükran kelecana te derbas bû? Piçkî. Piçkî. Yanî ciyê ku te fêm nekir, ez dikarim ji te re dubare bikim. Tamam. Belê, em dixwazin rewşa puana binêrin wisa derbasê etaba xwe ya sêyemîn bin. Şükran 250 puanan de ye. Zelal 11500 puanan de ye. Ê te te guherî ji xwe. Te sedî sed nelîst. Belqîs 6000 puanan de ye. Em we pîroz dikin û ku hûn amade bin em derbasê etaba xwe ya sêyemîn bin. Belê, etaba me ya sêyemîn dest pê dike. Hevalno, etaba me ya sêyemîn de pirsa me ya yekemîn pirsekî bi deng e. Pêşî em ê bi hev re dengekî guhdar bikin. Pişt re ez ê di derheqê vê dengê de pirsekî ji we bipirsim. Hûn ê jî vê pirsê bibersivîn. Hate fêmkirin? Temam. Bila dengê me bê. Sebahul xeyrî xana min Şehî şîrîn zebanê min Sebahul xeyrî xanê min Şehî şîrîn zebanê min Tu wî rih û rewanê min Bibet qurban Bila di vê navberê de pirsa me jî bê. Tealallah kîdete tu Ev strana ku hûn niha ji dengê hunermend Zubêr Salih guhdar dikin, helbesta kîjan helbestvanê Kurd e an jî navdar e? A. Cegerxwîn B. Melayê Cizîrî C. Ehmedê Xanî D. Feqîyê Teyran Şükran. Ev helbest helbesta kî ye? Sîh saniye te ma şükran. Ez vana B. B Melayê Cizîrî. Te got erê? Vana ye. Şükran divê B Melayê Cizîrî. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin. Bersiva te rast bû. Te di vê etabê de 5000 puan ji me stand ji bo vê bersivê. Belê, bila pirsa me ya duyemîn ya etaba sêyemîn bê. Di dîrokê de yekem ajansa jinan ku tevahiya xebatkarên wê jin bûn kîjan e? A. Jinha B. Şûjin C. Jûjin D. Jin News. Belqîs. Jinha. Jinha. A. A jinha. Te got erê? Erê. Belqîs dibê A jinha. Gelo rast e an na? Bravo, em te jî pîroz dikin. Te jî ji vê pirsê 5000 puan ji me girt. Bila pirsa me ya sêyemîn ya etaba sêyemîn bê. Ji bo Meclîsa Tirkiyeyê çend parlamenter têne hilbijartin? A 450, B 550, C 600, D 650. Zelal. Ji bo Meclisa Tirkiyê çend parlamenter tên hilbijartin? 45 saniye te heye. Tu dikarî bifikirî. Ez difikirim. Ez 550 û 650 difikirim. Ama zêbê 650. 650 ra tu dibêjî erê? Erê. Zelal divê de 650. Gelo rast e an na? Mixabe ne rast e. Şükran dora te. Ez vana be pansê û pancas. 550. Ye. Te got erê? Ez vana ye. Tamam. Şükran divê be 550. Gelo rast e an na? Mixabe Belkîs dora te. Tu kîjan tu bêjî? 650 nîne. 550 jî nîne. Du şiq dimîne. 450 dimîne, 600 dimîne. Bi giştehî newse Bi giştî çend heb parlamenterê Meclisa Tirkiyê hene? C 600. Te got erê? Erê. Belqîs divê C 600. Gelo rast e an na? Bravo, em te pîroz dikin ji bo vê bersiva te. Tiştekî wiha heye, min got ez dîsa wek hişyarî bibêjim. Wexta ku hevalên me yek pirsekî nizanibe, em bêjin 5000 puan heye di wê pirsê de. Yê ku nizanibe derbasê hevalê din dibe ew nêvî nêvî 2500 puan jê digire. Em bêjin Şukran jî pê dernexist, Belqîs pê derxist 2500 dibe nêvî nêvî yanê yek û 250 hezar puan te ji me girt. Bila ev jî bê zanîn, bila temaşewanên me jî bizanibin. Bilê, çawa diçe heval no? Zelal Ya ez di vê soriyê de ma masinde min got neqeba 450 û 550 600 hebû. Çima min negot navbera her dikayê zatin. Ne ew berê 550 bû. Erê dî jî 650 bû. Dibe ku nizanim. Navbera wê 600 beriya wî 550 bû piştra hilbijartina ên dawî de hejmara wî derxistine 600 î. Ez ewî dizanim. Lê dibe gelek temaşewanên me jî di saya van pirsan de rastiya van hîn dibin. Belê, ku hûn amade bin em derbasê pirsa çaremîn a etaba sêyemîn dibin. Di destana Gilgamêş de ew kesê ku parêzvanê daristanê ye û dixwaze Gilgamêş bikuje û dest deyne ser darên wî kî ye? A. Ramses B. Humbaba C. Enkidu D. Enki Şukran. Kî dixwaze Gilgamêş bikuje û dest dayne ser darîn? Ez arê cew derdmenda. Dema te zehf e tu dikarî bifikirî. Min o pirtûk wend ve. Te wî pirtûkê xwendiye? Min wend. Ez vana C. C. Ama tam emin niya. Yani ek. Te gorî? Ez vana. Ez vana ye. Şükran divê C Enkîdu. Gelo rast e an na? Ez emîn niya. Mixabin, zilam. Kî dixwaze Gilgameş bikuje û dest dayne ser darê? Enkîdu jê derket. Erê. Sîh saniye te heye. Ez bê dê Enkî. Enkî. Belê. Te got erê? Belê. Zelal divê de Enkî. Gelo rast e an na? Mixabin Belqîs dîsa dor hate te. Bersiva te kîjan e? Di navbera Ramses û Humbaba de mame lê ez ê bêjim Humbaba. Ji bo Humbaba te got erê? Erê. Belqîs divê be Humbaba. Gelo rast e an na? Bravo dîsa ji te re. Ev bû cara duyem tu Belqîs li bendê disekine, hûn diwestînin ew jî darbeya dawî lê dide. Te dîsa 1250 puan ji me girt. Belê, Ku hûn amade bin bila pirsa me ya dawî ya etaba sêyemîn bê. Bila pirsa dawî ya etaba sêyemîn bê. Di serdema Osmaniyan de pêşengê serhildana yekemîn kî ye? A. Erebî Paşa B. Şêx Bedreddîn C. Alemdar D. Baba Zû Belqîs. Kê ye dema Osmaniyan de pêşengê serhildana yekemîn? Kê serî rakiriye? Baba Zû. Erebî Paşa, Şêx Bedreddîn, Alemdar, Baba Baba Zûnûn. Şêx Bedreddîn ji ma xerîb nayê. Hanê min navê bihîstiye. Navê dina min nebihîstiye ez dibêjim Şêx Bedreddîn. Ji bo bersiva Şêx Bedreddîn te got erê? Erê. Belqîs divê be Şêx Bedreddîn. Gelo rast e an na? Bravo, em dîsa jî te pîroz dikin, bi rastî te pê derxist dema Osmaniyan de cara yekemîn yê ku ji Osmaniyan re serî rakiriye Şêx Bedreddîn e, em jî bi rêya vê pirsê hîn bûn. Çawa hevalno me etaba sêyemîn jî qedand. Lê beriya wî ez dixwazim puanan binêrim ka puanên me di çi astê de ne. Şukran 5250 puanan de ye. Zelal 11500 puanan de ye ji ber ku te qet etaba siyemîn de pirs nebersivand. Belqîs 18500 puanan de ye, bi rastî te pîroz dikim. Wisa dixuye ku em ê bi Şukran û Belqîs re 100% bilîzin ji ber ku Ji bo pirsên 100% bilî zî divê te wê etabê de puan girtibe. Em ê bi zelal re mixabe, em ê nikarin bi te re 100% bilîzin. Şukran, tu dixwazî 100% bilîzî. 5250 puanên te heye. Puanê min zaf çin û ez wazena wa bibo. Tamam. Tu dibêjî ez dîsa dixime rîskê, ez ê dîsa bilîzim bila puanê min bibe 10500. Erê. Wê demê bila pirsa Şukran ya 100% bê. Di pêşbirka wêneyan ya NASA'yê de ku di navbera astronotên ev 20 sal in li fezayê wêneyan digirin de hatibû lidarxistin kîjan wêne bûbû yekemîn? A. Stêrkên li ser Amerîkayê digerin. B. Gola Wanê. C. Tofana li Fîlîpînê. D. Sûrên dîrokî yê Çînê. Şukran, te fêm kir pirs? Carkî din ez bêjim. Yanî li fezayê di nav em bêjin astronotên NASA'yê de ku ev 20 sal in di fezayê ne û wêneyan dikişînin, pêşbazîkî çêbûye. Eynî em çawa li vir pêşbazî li dar dixin. Di vê pêşbaziyê de wêneyekî yanî fotografekî bûye yekemîn. Li gorî te ev fotograf an jî wêne kijan e? A. Stêrkên li ser Amerîkayê digerin. B. Gola Wanê. C. Tofana li Fîlîpînê. D. Sûrên dîrokî yê Çînê. Li gorî te kîjan fotograf bûye yekemîn di vê pêşbaziya NASA'yê de? Tu dikarî mantiq jî pêş bixî, yanî dibe ku tu vê pirsê nizanibî lê li gorî mantiqa te di vê pêşbaziyê de kîjan mesela em bêjin tu van şiqan de vebijêrkan de herî zêde kîjanî diecibînî an jî kîjan ji te re baş Ez vana aw a. Yanî tu dibêjî stêrkên li ser Amerîkayê digerin wêneyekî pir xweş bûye wî ew wî xistine yekemîn erê? Divê kîjan fotograf bûye yekemîn? Te pirsê fêm kir ne? Tamam. Li gorî wî tu dikarî bifikirî bersiva xwe bidî. Stêrkên li ser Amerîkayê digerin, Gola Wanê, Tofana li Filîpînê, Sûrên dîrokî yê Çînê. Kîjan bersiv li gorî te rast e? Ez vana A. Tu dibêjî A. Te got erê? Tamam, A. Te got erê? Ye. Şukran divê A. Stêrkên li ser Amerîkayê digerin. Gelo rast e an na? Mixabe ne rast derket. Mafê te berdewam e. Li gor te kîjan wêne bûye yekemîn? Tu ji van wêneya kîjana dizanî? Mesela tu sûrên Çînê dizanî? Nê, nezana. Tu mesela tofana li Fîlîpînê ber çavê te ew dibe yan jî gola Wanê tu dizanî? Kîjan xweşik e an jî kîjan li gorî te tu bûyayî, tu jûrî bûyayî te yekemîn bida kî mesela? Kîjanê? Gola Wanê. Gola Wanê. Ji bo Gola Wanê te got erê? Ez vana ye. Şukran divê be Gola Wanê. Gelo rast e an na? Bravo, bravo. Em te pîroz dikin. Te çima serî de nego Gola Wanê? Ez bûm mesela min bi rastî jî ez nizanim. Tu cara duyemîn axivî ya min wî çaxê min tam hanê pirsê te min fehm kir. Yanî mesela ez bûma Min qet nizanibûye, yani bi rastî jî ez ji vir hîn bûm ku ewkekî wisa çêbûye, pêşbazîkî wisa. Min ê çavgirtî bigota Gola Wanê. Ji ber ku Gola Wanê di fezayê de pir xweş dixuyê. Lê dibe ku şaş bûya jî. Yani lê ku ez bûma min ê gota Gola Wanê nizanim. Dîsa jî em te pîroz dikin te pirsê Spas kena. Kelecanî zaf esta. Nîvê puanê te çû lê dîsa vegeriya. Tamam. Belê. Zelal mixabe em ê bi te re nikaribin 100% bilîzin. Ji ber ku di etaba siyemîn de te puan negirtiye. Lê ez bawer im tu yê etaba fînalê de dîsa pirsên xwe bibersivînî ne? İnşallah. Etaba siyemîn de tiştek hat tiştek Erê ya nizanim me seknandinek çêbû. Erê erê tu yê derbas bibî. Belqîs tu çi dibêjî? Ez diseknim. Tu naxwazî 100% bilîzî? Stratejî. Ew cara yekemîn te stratejî bi kar anîbû Belqîs divê stratejî wisa nabe aha wiha dibe. Belê bila rewşa puanên me bên. Şukran 5250 puanan de ye. Zelal 11500 puanan de ye. Belqîs 18500 puanan de ye. Bi vî avayî em derbasê etaba xwe ya fînalê dibin. Etaba me ya fînalê dest pê dike. Em derbasê fînalê bûn. Heya vê derê em baş hatin ne Belqîs? Pir xweş diçe. Di serî de ez hinek kelecan bûm min hêdî pê li kir. Lê dawiyê Lê vebûm ez wisa bêjim pir xweş diçe yanî min digot ez ê kelecan bim ez ê qet nikaribim biaxivim. Zaten di serî de piçekî axaftina te jî kêm bû. Belê. Wiha piçekî xwe nebawer bûyî lê dema ku te pirsa êdî hêdî hêdî tu zanî tu tam vebûyî û pîr vebûyî. Zelal Çawa diçe? Etaba sêyemîn? Belê, niha heyecana min dest pê kir. Te dît rewşa puana mecbûr kir lê heyecana min dest pê kir ji bo ku ez hinî dibê ez cewaba bidim. Çimkî etaba dê de min hiç bersiv neda. He, yanî tu dibêjî dema ez bi kelecan bim ez bersivên xurt didim yanî. Belê, belê. Di etaba yekemîn û duyemîn de tu bûyî yekemîn? Erê, çunke ez kelecan bûm. Çêkir bû. Belê, ez niha sekinîm, ez sakîn bûm, ez rehet bûm, ez hew pêl pitonê dikim. Mecbûr divê kelecan ji min lazim ez bawer im. Baş e, baş e. Ew kelecan divê her tim bi me re be. Kelecana pozîtîf. Belê. Pir baş e. Şükran, tu çawa yî? Kelecanî zaf esta, la baş no e. Yanî ez dîsa jî ji te re bibêjim, tu pirsa dikarî bidî dubarekirin. Yanî berpirsyariya min çi ye? Ez dibêm ku hûn pirsa baş fêm bikin. Heya wê derê berpirsyariya min e. Piştî ku we pirsa baş fêm kir şûn ve, êdî berpirsyariyê we ye divê ku hûn bersivên rast bidin. Ji bo wî qet problem nîne. Dema ku te pirsekî fêm nekir, Deh car be jî ez dikarim ji te re dubare bikim. Tamam spas kena. Em enerjiya xwe jor dikin û dest bi etaba xwe ya fînalê dikin ne? Wê demê bila pirsa me ya yekemîn ya fînalê bê. Li cîhanê yekem gundê jinan ku ketina zilaman qedexe ye li ku derê hatiye avakirin? A. Kenya B. Swîsre C. Norveç D. Îran Şukran. Ma eşkenê şiqan wedare? Niha du heb jokerên me heye. Jokerekî me vebijêrkekî yanî şiqekî jê derxistine. Jokerekî me jî pirsê guherandine. Tu her du jokerê xwe jî dikarî bikarbînî lê ev bi puanan e. Yanî ku tu bixwazî vebijêrkekî ji nav derê divê 2500 puanê te biçe. Ku tu bixwazî pirs biguhere 5000 puanê te yê biçe. Fêm kir gelo? Tu çi difikirî ji vê pirsê? Tu dikarî bi deng jî bifikirî. Ez ino pers de ez vana Îran fikriyena. Çima? Yanî tu dikarî mantiqa xwe bi deng jî bifikirî. Yanî êdî mafê hevala tune ku bersivê bidin. Ev pirs tenê pirsa te ye yanî. Te got Îran? Ez vana Îran. Ji bo bersiva Îranê. Te got erê? Ez vana ye. Şukran divê de Îran. Gelo rast e an na? Mixabin. Yanî qet pirsgirêk nîne lê te dikaribû joker bistanda. Te joker jî nestand. Ka em bipirsin Zelal bûya Zelalê çi bigota? Yanî êdî dor nehate wan lê. Em dîsa jî bipirsin. Mesela Zelal tu bûyayî te kîjan vebijêrkê bigota? Ez ê gotiba Kenya. Ez ê gotiba Kenya. Kenya. Belqîs te yî bigota çi? Min ê jî bigota Kenya. Te yî jî bigota Kenya. Te çima got Îran? Yanî ji ber ku te mantiqekî pêş xistiyan? Yanî te got herhalde Îranê medeniyetekî mezin e. Ji bo wî divê ku ew li wê derê tiştekî wisa pêk hatibe an jî berê an niha be jî tu dibêjî belkî ji bo muhafazakariyê mêran ji nava xwe derxistibin belkî tu wisa jî fikirî bî. Muhafazakariya min vîrê min mixsebe ev a. Ew te xelet ew kir. Ji ber ku bû xelet ku te persiva xwe şaş da. Ka em binêrin Zelal û Belqîs dibêjin Kenya. Hûn çima dibêjin Kenya Belqîs? Çima dibêjin Mantiqekî we heye? Wisa tu dibêjî ku hebe. Yani wisa carekî min pirsê dî Kenya hat hişê min. Nêzîk hat yanî. Erê ji ma nêzîk hate ji ber ku min beringa nivîs li ser xwendibû lê nav nayê bîra min Kenya ji ma nêz hate. Dibe ku di bin mêjê te de jî tiştek wisa mabe. Tu tu çima dibêjî Kenya? Min carekê vîdeoyê wê dîtibûn. Min serê. He, te belgefîlmek te temaşe kiribû. Ev jî tê çi watê? Ka binir rast e ne rast e pişt Nizam ama min ser Kenyayê dîtibû. Eh, heval ka bila bersiva me were ka Zelal û Belqîs bûna gelo wê rast bigotana yê çawa bûye em bibînin. Bersiv belê. Ev jî tê çi watê? Ku hûn lez bûna wê vê pirsê bibersivanda. Ji bo Şükran jî qet problem tune ye. Hê çar heft pirsên me hene. Baldar bin û em pirsê xwe dema dipirsin rind guhê xwe bidinê wê demê hûn ê bikin. Lê destê me li ku derê ye? Destê me li kêlekê ye. Bila pirsa me ya duyemîn ya fînalê bê. Feylozofê ku di pirtûka xwe ya bi navê Rehê Zagonan de dibêje, pêwist e zagonsazî, rêveberî û daraz ji hev cuda bibe kî ye? A. Newton B. Konfuçyus C. Galileo D. Montesquieu Zelal, ev zilamê ku dibêje Zagonsazî, rêveberî û daraz divê ji hev cuda be. Ev mirov kî ye wisa gotiye? Ecele neke, dema te heye. Rêverberî, daraz. Sê hev pîv ew kene, divê zagonsazî, rêveberî û daraz. Zagonsazî ji xwe hemî qanûnên ku tên ew kirin. Rêveberî ji xwe rêveberî, rêvebirin kesên ku rêve dibin. Daraz jî kesê ku didarizînin. Yanê wexta ku em diçin mehkemeyekî li wê derê dadger me didarizînin. Yanê zagonsazî, rêveberî û daraz. Ev kes gotiye bila eva hersek ji hev cuda bin. Kî ye ev kes? Tişta ku tê hişê min Nîfton, qanûnê Nîftonê henî ez tênim ber çavê xwe, ew piçikî nêzî min tê. Nîfton mesela qanûnên wî derheqê çi de bûn? Çawa mesela tê bîra te? Ez wê difikirim. Ez dixwazim bê a Nîfton. Ji bo vebijêrka A'yê te got erê? Min got erê. Zelal divê A Newton. Gelo rast e an na? Newton tiştê ku ez dizanim zagonên fîzîkî, fîzîk yanî derheqê fîzîk de mesela em bêjin erdkêşî an jî derheqê qaîdeyên fîzîkê de hin zagon derxistine. Belqîs çi dibêjî? Tu bûyayî te kîjan Vebijêrkê yên hilbijartin. Min ê bigota Konfûçyûs. Te ê bigota Konfûçyûs. Çima? Ew wisa hat yanî di nav tevekê de ew nêzê min hat. Yanî tu dibêjî Konfûçyûs nêzê min tê ji bo wê min ê bigota Konfûçyûs. Şükran tu bûyayî te yê çi bigota? Ez zî vana Konfûçyûs. Te yê jî bigota Konfûçyûs. Çima? Yanî sedemek mantiqekî wî heye yan? Ne. Wisa navê herî nêz dihat ji bo wî wê bigota wê. Bila hevalên me bersiva rast nîşan bidin ka em binin bersiva rast kîjan e. Bersiva rast belê, Montesquieu. Yanî di vir de rêveberî, zagonsazî û daraz ev ji bo welatekî ku berdewam bike sê pîvanên esasî ne. Yanî ku ev tevlihev bin, mesela di welatekî de rêveberî, darazî û zagonsazî ku tevlihev bin û ew mudaxaleyê wî bike, ew mudaxaleyê wî bike, wê demê ew ya dibe dîktatoryal, welatekî dîktatoryal yan jî welatekî paşketî. Yanî welatên pêşketî zêdetir van hersê ewka ji xwe re cuda dikin. Yanî zagonsazî bi awayekî cuda ye, parlamenter wan zagona biryarê wan didin. Rêveberî cuda ye, em bêjin kesên dibin serokwezîr an jî wezîr ew wan biryara didin. Daraz jî cuda ye, ew jî hakim in û em bêjin dadger û dadgeh in wan biryara didin. Montesquieu vê peyvê gotiye. Ez her tim dibêjim, bi rastî jî ez vê pêşbaziyê ji bo vê yekê pir hez dikim. Dibe ku em tiştekî şaş bizanibin, ev tiştekî pir normal e. Lê ev şaşbûna me dibe sedemekî pir xweş. Gelek kes tiştên nû hîm dibin, em jî hîm dibin. Ji bo vê jî ez dîsa we hersêka pîroz dikim. Ku hûn amade bin em derbasê pirsa xwe bin. Beno. Bila pirsa sêyemîn ya etaba fînalê bê. Vejeteryanî di kîjan ol an jî mezhebî de wek ferziyetek tê qebûlkirin? A. Katolîkî B. Ortodoksî C. Îslamiyet D. Jaînîzm Zelal. Vejeteryanî di kîjan olî de an jî mezhebê de Wek ferziyetek tê qebûlkirin. Yanî ferziyet tu dizanî çi ye ne? Belê. Mecbûriyet. Belê. Ferz e ku vejeteryan bin. Li gorî te kîjan vebijêrk rast e? Ez difikirim. Jokerê me çawa ne dikarê ji min bêje? Du heb jokerên te hene. Belê. Yek vebijêrkekî ji nav vê pirsê derxistine. Ji nav van vebijêrkan de derxistine. A duyemîn jî pirs guherandine. Yanî tu bibêjî ez min vê pirsê hez nekir ez dixwazim vê pirsê biguherînim. Ez duwa derbixim du şiqa. Çend puanê me here? Du şiq nikarî derxî. Eh, du şiq nikarî derxî, tenê şiqekî an jî vebijêrkekî dikarî jê derxî. He yekê. Eh, ew jî 2500 puan ji te dibe. Lê tu bibêjî ez pirsê biguherînim ev jî 5000 puan ji puanên te dibe. Lê qet tiştekî nayne bîra te ev pirs, yanî mantiqekî nikarî pêş bixî. Ez di mantiqa Vejeteryanî tu zanî çi ye? Belê belê yanî goştê heywana ne bixwin. Tamam. Yanî mesela aniha şiqan de tu çi mantiqekî tu nikarî pêş bixî. Mesela di katolîkan de, ortodoks, îslamiyet an jî jaînîzmê de tiştekî wisa heye tune ye yan jî çawa tê bikaranîn. Li gorî pirsê tu dikarî çi bibêjî? Ez di vê dasin de zaroktiya min tiştin têne bîra min. Hevalê xalê min fileh hebûn. Dema ku dihatin rojî digirtin digot jin xala min goşt çênek. Ew jî ferz e, ferziyeke ka ew tê bîra min asin de. Lê pirsê de nabe ji bo demekî. Ne wir vejeteryanî di kîjan ol an jî mezhebî de wek ferziyetek tê qebûlkirin. Ew ji bo demekî. Ew demekê. Min şaş fêm kiriya. Yanî pirs meriv pirsê fêm bike. Belê. Nîvê bersivê wisa bibêjin ku we daye yanî. Katolîk piçikê nêzî min tê ya rastê ama ti fikram serê rastî tune. Pirsgirêka me yê dem tune ye, tu dikarî bifikirî li gor wî bersivekî bidî. Aslında İslamiyet jî çêdibe. Çünkü goştin jê heram kirine, goştin jê helal kirine ev ne demek a. Ev her wext derbas dibe. Ez ê bê İslamiyet. Demekê de wilo hat bîra. Ji bo şiqa İslamiyet Te got erê? Min got erê. Zelal di vê. C. Îslamiyet. Gelo rast e an na? Ka em bipirsin Belqîs tu biyayî te çi bigota? Min ê gota Jaînîzm. Jaînîzm çima? Erê. Jaînîzm çawa bêjim ew Hîndîstan. Li Hîndîstanê ez ne şaş bim goşt û xwarin hem qedexe ye hem jî ferzkiriyê û di wê der de hanê ji min re min pêwendiyek yanê nêz hate min wisa ew kir. Yanî di binê mêjiyê te de zanebûnekî derheqê Jaînîzmê de heye. Erê. Şükran te bûye tê çi bigota? Min zî min vatê de. Jaînîzm. Ye. Te çima bigota Jaînîzm? Yanî mantiqekî te hebûya çawa? Çinyo min rê o ame min ez eva jî ce. Çê de. De Jaînîzm te bigota. Ka em bersiva xwe bînin piştre em ê bi Zelal re jî biaxivin. Bila bersiva me bê hevalno. Kîjan bersiv rast e gelo? Jaînîzm. Te wexta ku bersivan min ji te re got jî, yanî di pirsê de divê kîjan ol an mezhebî de wek ferziyet tê qebûlkirin. Mesela îslamiyetê de goşt xwarin qedexe ye. Ne hemû goşt. Ema goşt in jî. Ema ku bêje hin goşt wê demê meriv ew Min dike. şaş fêm kir. Temamî ez Ji bo çûm vî ti min di dera ji bo her ku du tu der jî pirsê şaş. baş fêm bikî jî min hin agahî da te. Min got belkî tu wê mantiqê biçî ji ber ku mesela Ez bûma yanê ku ev pirs ji min re bihata min ê gota yew gelek dinyayê de katolîk hene goşt dixwin. Ortodoks jî goşt dixwin yanê gelekê wan dixwin yanê kesên ku vejeteryan nava wan de hebin tune bin ez wî nizanim lê goşt dixwin. Ê îslamiyet ji xwe ji bo goşt qurban çêkiriye eyda qurbanan de bi hezaran bi sedhezaran em bêjin dewar û peza şerjê dikin dixwin yan jî Keştira. Ji bo wî min qet jaînîzm nebihîsta jî min gota willa hebe tune be jaînîzm e ji ber ku min sê heb şiqê xwe jê derxistiye. Lê dibe atmosfera vir bi rastî jî meriv wexta ku derve ve lê dinêre meriv dibê qey pir hêsan e lê li vê derê mayîn tiştekî ew ke kelecana meriv zêdetir dike. Dibe lê hê pirsên me hene ka em binêrin. Çend persê ma estê? Du heft pirsên me mane. Ev her du pirsên me jî ku werin bersivandin, ez bawerim heta niha bersiv nehat. Sê heft pirsên me bê puan çû. Ez hêvî dikim van her du pirsan de hûn ê bibersivînin û dawiyê de jî ji bo pirsên 100% hûn ê maf bigirin. Ji bo wî baldar bin. Miyanê persan de joker esta ne? Erê erê. Du hev pirsên me de jî joker berdest derbasdar in. Ferq nake yanî. Lê sedî sedan de jokerê me tune ne. Bila haya we pê hebe. Hûn amade ne? Ye. Ji bo du pirsên dawî em berdewam dikin. Bila pirsa me ya çaremîn ya etaba fînalê bê. Hişmendiya malbata baviksalarî di kîjan serdemî de derket holê? A. Mezoolîtîk B. Maden C. Paleolîtîk D. Neolîtîk Şükran, ecele neke. Çanda baviksalarî tu dizanî? Dizanim. Belê. Di kîjan serdemî de derketiye holê? Dibêjim neolîtîk. Yanî mezolîtîk, maden, paleolîtîk, neolîtîk. Ti pers êşkenê reyne biwanî pers. Tu karî ger dîsa. Pirsê dîsa ji te re bixwînim. Hişmendiya malbata baviksalarî. Baviksalarî. Yanî ataerkîl. Ataerkîlî, yanî ev hişmendî, ev zîhniyet, zîhniyeta ataerkîlî di kîjan serdemê de derketiye holê? Ha, derketiye holê. Kîjan çaxê de derketiye holê? Ha, tamam. A. Mezeolîtîk B. Maden C. Paleolîtîk D. Neolîtîk. Neolîtîk nîne. Tu dikarî bi deng jî bifikirî. Yanî tu hundirê xwe de hin mantiqa pêş dixî, ji ber ku mafê hevala tune êdî bibersivînin, tu dikarî rehet rehet biaxivî. Yanî tu bêjî yaw ev dem wiha bû, di vê demê de wiha bûye, lê ji bo vê jî wiha bûye filan. Tu dikarî bi deng jî biaxivî. Heta em dikarin li ser mantiqa te sohbetan jî bikin. Neolîtîk nîyo. Tamam, te got neolîtîk ez ji nav derdixim. Te wî ji nav şiq vebijêrkan de derxist. O wexteko zaf baş bîyo, wextê neolîtîkî. Ez areyê A û C de menda. Ez vana ez vana C. C. Ji bo C bersiva C. Te got erê? Ez tam emîn nîya. Tamam, bifikire li gorî wî bawer be ji min re bibêje. Ez vana C. Ji bo şiqa C'yê te got erê? Ez vana Y. Şukran dibe şiqa C'yê yanê paleolîtîk. Gelo rast e an na? Mixabin. Rast derneket. Ka em dîsa vegerine te. Belqîs tu bûyayî te kîjanê bibersivanda? Ez bûma min ê gotana mezeolîtîk. Mezeolîtîk. Sedemek wî heye yan? Ma sedemek tune wisa. Nêzîk hat min got Nêzîk hat min got ew. Zelal tu bûyayî te bigota çi? Ez vana ez ê gotibana maden. Maden. Belê. Çima? Çima çünkü dema madenê wê demê de ez bê însan. Dema sifir an jî hesin an jî ew derketin. Çünkü sîleha wa çêbû. Sîleh kê kartanî mêr kartanî. Mêr pêştir e. Mêr pêştir bê demekê ew der ataerkîl e. Ez ê li fikirî ba. Mantiqa te mantiqeke pir serkeftî ye, baş e jî lê nizanim. Bila hevalê me nîşan bidin ka pirs bersiva wî kîjan e kîjan nîne em ser ser dikarin biaxivin. Bila bersiv were hevalno. Madem. Yanî mantiqa ku te vê pirsê re got te pirsê xwe da te bi kar baniyan hat te qedandibû. Belê. Heneka dikin. Belê. Dîsa jî em we pîroz dikin. Ku hûn amade bin em derbasê pirsa xwe ya dawî bikin. Hemû romanên wê veguherandine televîzyonê û sînemayê. Ev nivîskarê îngilîz ku di hemû romanên xwe de karakterên jin derdixe pêş kî ye? A. Agatha Christie B. Virginia Woolf C. Emma Goldman D. Jane Austen Zelal. Kî ye ev? Ez rastî bêjim ti fikram ser vê tune. Ez ê temamen strajetîk bifikirim. Belê. Te pirs fêm kir? Ez ê. Min pirs hîç min fêm kir pirs. Ama Romanan nivîsiye di derheqê jinan de karakterên wî yê sereke hemî jin in. Hemî jî bûne televîzyonê de bûne rêzefîlm an jî sînema. Belê. Pir kelê hêcanê ez girtim çunkî ev bawerim soriya me yê dawî ye. Ez dixwazim Firsendekî ketiye destê te. Erê, ez ê dibikirim. Ku tu nizanibî em ê çepikekî xurt ji Belqis re rê bikin û Belqisê bibe yekemînê heftê. Ez puana difikirim. Jokerên te jî hene ji bo. Jokerê min jî hene. Ez jokera kar bênim gelo ez ê bi ser bikevim ez wê difikirim ya rastî. Yanî tu aniha 11500 puanên te heye. Belê. Ku tu pirs biguherinî. Ez karim her jokera kar bênim? Yekî tenê dikarî bi kar bînî. Yanî yan tu pirs biguherînî an jî şiqekî xelet jî. Ê puanê min hene. Puanê min hene. Ema formata formata pêşbirka me de yanî di pirsekî de tu jokerekî dikarî bi kar bînî. An jî her pirsekî de dikarî bi kar bînî jokerekî. Pirsên din be jî wan de jî dikarî bi kar bînî. Lê di pirsekî de tenê jokerek tê bikaranîn. Yanî mantiq bifikire, tu çi difikirî yanî ji ber ku tu pênc hezarê xwe bidî bibe du car jî dibe ku tu negihîjî an jî tu çiqekî xelet jê derxî ku tu bizanibî tu yê bigihîjî ji ber ku piştî vî sedî sed jî heye. Tu çawa difikirî li gorî xwe Biryara xwe bide ji ber ku şansê te yî dawî ye. Erê şansê min î dawî ye. Ez vê difikirim ya rastî. Ez dixwazim vî şansê xwe bi ser bixim. Belqis jî li benda te ye. Divê divê bila bersiv nede yan jî bila şaş bide ez bibe yekemîn. Belê rast e. Ez dixwazim vî şansê xwe winda nekim. Em te guhdar in. Belê. Hemû romanê xwe de jin anîne kar. Îngilîzî gotê hemû Îngilîz dir bo xwe dir nekê. Navê Îngilîz. Ez dixwazim şiqkî derbixim jokerê xwe de. Kîjan şiqî dixwazî? Yanî em tu dibêjî ez vebijêrkekî jê veqetîm. Tamam. Wê demê em 2500 puan ji puanên te daxînin û bila hevalên me şiqekî xelet ji nav vê pirsê derxin. Emma Goldman jê derket. A rastî ez navbera A'yê û B'yê de ma. A bilo sankî hêm berî niha his kiriye ev. Pêşiya min derketiye. Û man mêjiyê min dilê min jî çê ser B'yê. Guhê min diçê ser A'yê ama dilê min diçê ser B'yê. B yan D? B. D hiç nayê nizanim. Jane Austen qet. Qet mêjê min derxist zaten wê nabîne jî çavê min nizanim bê çima belkî ew e jî. Ya rastî. Di navbera A û B'yê de ye. Erê. Wek ku min got guhê min dibe A yanî berî niha me his kiriye sankî ama dilê min dibe B. Ev nivîskarê îngilîz. Nava serim gerek îngilîzî bê. Ez biya dilê xwe kim an na? Bilê. Nizanim. Gerçekten ne jî mam sekinî. An rastî. Belê kîjan di hundir te de derbas dibe? Yanî ew hêstekî hundirê meriv de heye lê. Hêza dilê min dibê bê. Hêsta şeşemîn dibêjin. Ama guhê min dibê na. Yanî berî niha dibê te ev dîtibû. Min ev bawer im pêşiya min derket. Binê mêjiyê te de çi maye wê demê? Eger derketibe pêşiya te binê mêjiyê te de tiştekî maye. Geta Krîstê. Krîstê ya. Belqîs qezenc bike ew ê xelata me ya vê heftê jî bigire an jî tu qezenc bikî tu yê bigirî. Bilo ne pêş bêhtir ez kêlê heyecan dibûm. Bêşansîkî çêbû zêde di nav vê ewkê de nîne lê aniha li ser te û Belqîs e. Ku tu bizanibî tu yê ser bikevî an jî ji bo 100% mafê lîstinê bilîzî. Wê demê mafê te yê berdewam bike. Lê belkî tu dî Zelal ji xwe nikare bilîze lê eger ku 100% rast bibersivînî tu yê bibî yekemîn. Nizanim. Li gorî bifikire. Hemû romanên xwe de eger hatina televîzyonê. Tu dixwazî ez pirsî dîsa ji te re bixwînim? Belê. Hemû romanên wê veguherandine televîzyon û sînemayê. Ev nivîskarê îngilîz ku. Di hemû romanên xwe de karakterên jin derdixe pêş kî ye? Agatha Christie, Virginia Woolf, Emma Goldman ji xwe derketibû nav vebijêrkan de, Jane Austen. Gelo ev nivîskar jin a an mêr a? Dibe nivîskara jin. Nivîs ne dibe nivîskar. Hemû jî jin in. Agatha. Hemû navê jina ye gerçî. Virginia. Ez çiqar riya ji xwe re digerim ama ez nabînim. Ya Wê rast. demê guh bide hêstên xwe û hêstên te çi dibêje wê bêje. Wek ku min got hêzê min dibê B. Ama mêjiyê min dibê A. Ya dibê tu yekî bêjî ku ez ji te re bêjim te guherê. Mixabe em ji bo du heb ew ka nikarin bibêjin te guherê an te. Erê ya. Bismillahirrahmanirrahim. Zimanê min nabêje her du Qet ev neke, qet ji xwe re nexe stres. Wiha bifikire, tu xelata îro bigirî jî negirî jî qet xem neke. Yanî ku tu bigirî çi xwest tu yê biçî çend roja gereke çandî bikî. Lê ku tu negirî jî Belqîs heye ew jî divê ku te şa bike. Yanî qet wisa temam em raqîbê hev in, em dixwazin ser bikevin. Nê bila ew kekî wisa ser te çênebî, bandorek wisa ser te çênebî yanî. Rehet be wisa bersivekî bide me em ka em binêrin encam wê çawa be em jî li gor wî berdewam bikin. Ez ê vê Ez ê vê a. Ji bo bersiva a. Te guherî? Na. Min neguherî. Wê demê vebijêrkekî din bibêje. Bê. Agatha Christina. Ez ê bê a. Mêjiyê min ez bêm xelet nakê. Texez. Bo min xelet bike ez wî efû nakim. Ji bo vê pirsê te got a yanê Agatha Christie. Te got erê? Min got erê. Ama ne ji dil. Ji dil an ne ji dil zelal divê a Agatha Christie. Gelo rast e an na? Gelo Belqis dibe şampiyona îro an na? Te bûye tê bigota çi Belqîs? Min ê bigotana Jane Austen. Jane Austen. E. Şükran te yê çi bigota? Yanî kîjan di mêjiyê te de derbas dibû Şükran? Ez ava jî be. Te bigota be Virginia Woolf. Ka hevalno em bersiva rast bibînin li gorî wî em binêrin eh. Jane Austen ew jî nivîskareke îngilîz e li ser meseleya jinan an jî karakterên sereke ê jin derheqê wan de romanan nivîsiye û Fîlmên televîzyona hatiye kişandin û sînema hatine kişandin. Belê, Zelal Xanim, Şükran Xanim, Belqis Xanim wisa dixuye ku îro serî kişand. Ka em rewşa puana binêrin. Şükran 5250 puanan veqedand. Zelal 9000 puanan veqedand. Belqîs 18500 puan ji me stand. Êdî hewceyiya pirsên sedî sed nema ji ber ku mafê wê jî tune ye. Belqîs tu çi dibêjî? Ez spas dikim ji bo ku. Yekemîna rojê. Ez kêfxweş bûm. Her çiqas derfeta min a wê yanî dor nehat min. Hin pirsan min zanibû jî. Lê dîsa jî pir xweş bû. Atmosferek pir xweş e. Min serî de ez bi guman bûm min digot gelo ez ê bi kelecan bûm ez ê karibim bersiv bidim an na lê pir xweş derbas bû. Ez spas dikim ji we re ji bo we vê derfetê da me û serkeftin dixwazim ji we re. Em jî ser navê hemî hevalê xwe spasdar in. Ji bo yekemîna mehê jî tu yê dîsa bi me re têbikoşî. Zelal? Ez hevala me pîroz dikim serî de. Durumam ne baş e. Bêşansî em bêjin an jî dibe ku meriv bi kelecan hin dema pirsan baş fêm neke, dibe ku tiştekî wisa be. Lê ez dîsa jî wisa bawer im ku Şukran jî te jî hûn serketî bûn. Ez hêvî dikim hûn ê di jiyana xwe de jî serkeftî bin. Şukran dawî de tu dixwazî tişte bêjî? Ez embaza xwe pîroz dikene wa. Em jî pîroz dikin. Eyro baş qey bin derbas nêbe. Bibe normal e. He. Kelejanî saf bivî. Rêna ez şima em re spas dikene. Em jî gelek spas dikin. Em jî dizanin ku kelecan zêdetir di hundirê we de hebû. Lê ez bawer im tu difikirî careke din, sezoneke din de dîsa serî lê bidî. Înşallah. Dîsa wek pêşbaz têbikoşî. Em ji bo wê derê jî ji te re serkeftinê dixwazin. Belê, em gelek spas dikin. Îro Belqîs ji me xelata Tora Çandî qezenc kir. Em dibêjin bi xêr û silamet be lê em we jî vala naşînin. Em ê pirtûk em ê diyarê we bikin. Wekî din yê ku kesê ku mehê bibe yekemîn jî ji xwe xelatên me yên cuda hene. Me meha berê Ê yekemîn me da wî laptopekî pir xweş baş me da heval mamoste Murat. Ez hêvî dikim Belqîsê jî ji bo yekemînbûna mehê têbikoşe û wê derê de jî em ji te re serkeftinê dixwazin. Belê temaşevanên ezîz em îro jî hatin dawiya bernameya xwe. Heta heteyekî din bimînin di xweşiyê de.